Çîroka sinêlekê Êzdî ku bo mawê sê salan di destên çekdarên Daiş da bû, meşq û rahênanên leşkerî kirîne, wek Eşbal el Dewle el Îslamîye yan ku sinêlên Dewleta Îslamî. Seyf We'dillah niha mijîlî dirustkirina pertûkekê ye ku bi belge û wêne tê de têne diyarkirin û heta niha zêdetirî 70 laperan nivêsîne û bere bi zimanê Erebî û Îngilîzî û Kurdî dirust ketin û bi tenê ev pertûke girê daye bi serhatiyên wî digel çekdarên Daiş borandîn û meşq û rahênanên leşkerî kirîn û beşdarî di gelek şeran de kirî dijî yekeniyên parastina gel li welatê Sûriyê. Û em birine mieskerê ê Faroq el Silûk. Em çûne miesker 45 zarot Êzidiyatî de bûn û zarotî tir hemûkê Daişa bûn. Teqrîba ededê me 100 bû. Em li wir de man teqrîba nêzîka 6 mehe û em deribandin û derso wê dîni dane ber me û uqûbe bi me dikirin. Xwedê hingî me muanat li destê Daiş de dîtin û me ceraîm dîtin, me tişt dîtin. Viça piştî ez hatîme vê derê, meselen min medresê wan qebûl nebûn. Vica her şev dîm defter û qelemê dixwe min tanîn û min dîm li ser muanatê red nivîsî. Li ser cerîme wê diheke me kirîn min li ser red nivîsî. Taliyê defterê min tijî nivîsan bûn. Min vica fikra li ba min çêbû, min got her zî betalim ez ê rabim hemûgek me kitîbek, bila dengê me li alem bela bê winda nebê. Her wesa Seyf We'dillah dixwazît layenek yan kesek xwe lê bikete xudan û harîkariya madî bo biket, da ku bikarîtin pertûka xwe çap biket û gelek nehîniyên veşartî aşkera ket. Vica min li ser muanat re nivîsîne hemû li ser Şingalê re û li ser gundê min ê Koço re min nivîsîne vica meselen cihek nîne de'ma min bike û musaada min bike. Niha meselen ez telbê dikim heke munezemeyek ew kabinê çi dar neşrek tiştek musaada min bike bi vê kitîbê ce dengê me li alem bela bike û kitîbê biter. Seyf We'dillah li dawiya sala 2017 qurtal bûye ji destên çekdarên Daiş li gel firqa Umer bin Xettab bû ketîba El Şehade. Seyf ji dayîkbûyê sala 2000 ye û niha çi ji çarenivîsê deybabên xwe û xîşkeka xwe nizanît. Tenê ew û birakekê xwe di kerevanekê de jiyana xwe borînin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Kempa Qadiya.